Gelî Misilmana Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem carekê ji xutbekê ji xutbêt xwe da bo sahabiyet xwe axifti gotî Rabbil Alemînî emrî emrê min yê kirî ku ez wî tiştê ku hîn nezanin ez nîşe hewe bidem. Gota sahabiyet xwe ew tiştê ku ev rûke bo min hatî ku ez nîşe hewe bidem û Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem xutba xwe got û dirêjî. Di vê xutba de gelî Misilmana Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem gota sahabiyet xwe ehlê biheştê sê ne û ehlê cehennemê jî pênc in. Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem sifetê ehlê biheştê û sifetê ehlê cehennemê bo sahabiyet xwe behs kir. Da sehkeynê ke ew sifet kîşkin evê ku însan dê pê van sifetê her çî te biheştê de însan dev xwe peyda ketin yan jî ew sifetê ku însanî berev agirê cehennemê vedibend de însan xwe jê bidete paş. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî ji wan dest pê kir ku yê ehlê biheştê ne ذو سلطان مقسط متصدق موفق. Yek ji wan kesa yê ku ehlê biheştê ye ew deselatdar e ew mesûl e vêce ew mesûl çi deselatdarê dewletekê bîtin çi yê parêzgehekê bîtin çi jî serokê mala xwe bîtin hemiya bi xwe ve digirîtin ev hedîse he ev kesê he evê kar bidest evê mezinê tiştekî bîtin qewmekî bîtin gotê yê çawa ev kesê he ji ehlê biheştê bîtin muqsitun mutasaddiqun muweffequn gotê ev kesê he ev kabrayê heyê mezin gotê yê muqsit bîtin yê bi edalet bîtin. Ev kesê he evê edaletê diketin wextê hindek bin destê wî vebin ev kesê he dê musteheqî biheşta Rabbil Alemînî bîtin. Vêce ev kesê he çi deselatdarê qewmekî û şe'bekî bîtin vêt ev kesê he edaletê digel vê şe'ba hev kar bînîtin. Hemiya bi êk çav sehketê. Ne sehketê eger ji hîzba wî bîtin eger nêzîkî wî bîtin wî bilind ketin û eger ne ji hîzba wî bîtin û ne digel wî bîtin wî danîtin û bikete sicna ve nexêr. Şe'b defî vêt hemî wekî êk bîtin her kesek gehîte heqê xwe edaletê digel biketin. Mutesaddiqun ev deselatdarê hevêt yê çawa bîtin vêt vî malê destê wî de ser xelkekî bi nefeqênîtin. Bo xelkekî sarf ketin vî malê hene ku malê xelkekî dizîtin û bikete di berjewendiyê xwe xas da bikar bînîtin nexêr. Belkî vê şe'bê bi xudan ketin ev deselatdarê hosa bîtin evê he dê çîte biheşta Rabbil Alemînî. Muweffequn ev kesê heyî muweffeq e. Rabbil Alemîn dê tewfîqa wî detin bo kirina xêrê. Her tiştekî ew destê xwe bihavêjtê ya xêrê Rabbil Alemîn dê bû bi sanahî ketin. Rabbil Alemîn dê hindekê twasal dewrê tu yê xir ketin belê wî bidene xêrê û selahê û başiyê ne ku xirabiyê. Belê gelî Misilmana ev kesê he evê mesûl midîrê daîrekê bîtin, midîrê dewletekê bîtin, midîrê malê bîtin ev kesê he ev sifetê teldef nebin dê bû cehennemê çîtin bila hişyarî xwe bîtin. Yê adil bîtin vî malê destî de ser şe'bê bi nefeqînîtin ser wî kesî ser mala xwe bîtin bi nefeqînîtin û her wesa Rabbil Alemîn dê tewfîqa wî detin bo xikirina xêrê û ev kesê he berdewam çakiyê diketin. Her wesa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî ورجل رحيم رقيق القلب لكل ذي قربى ومسلم. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem êkê dî ku ji ehlê biheştê ye ev kesê he kesekê rehîm e kesekê dilovan e yê bi rehm e ev kesê he bi rehmê bi xeyrê xwe dibetin. لكل ذي قربى ومسلم بو بسلمانە هەمیای bi rehm e. Her بسلمانێکی بکەویتە ڕێکا وی ئەو ڕەحمێ پێت بەتن محتاجیت وی بقەتینیتن. ئەوی کەسێ ئەگەر ماڵ هەبیتن زەنگینە بیتن محتاجیت خەلکێکی بقەتینیتن و سەدەقا بکەتن و دیف محتاجیت خەلکێکی بچیتن. وەزی قوربا هەروەسە مرۆڤێت خۆیت نێزیک سیلە ڕەحمێ بگەهینیتن قەتاندنە حەوجەیەتوان ئەف کەسێ هە دێ جوان کەسە بیتن ئەvê dê roja qiyametê bi heşt bara vî kesê hebîtin. و هەروەسە پێغەمبەری گوت صلی الله عليه وسلم عفیف متعفف ذو عیال. کەسێکی دی عەفیفە ji xwe nagirîtin destê xwe dirêj ketin ber kesekî berdewam malê zengîna û mesûla nageriyêtin û malê dunyayê ji wan xwazîtin nexêr. Her çende yê muhtac e jî ذو عیال xudan eyal e û ev kesê he yê muhtac e jî bes tewekkula wî ya ser Rabbil Alemînî û xwe zelîl naketin bo kesekê û malî naxwazîtin. Ev kesê he jî ehlê biheştê ye dîsa.. Eger em sehkeynê gelî bisilmana, mujtema ji van her sê curê însana pêk têtin. Yan kesekê bi deselat e, keseke hindekî li bin destê wî, vêt ev kesê he edaletê digel bi kar bînîtin û digel yê baş bîtin. Yan keseke yê zengîn e, vê digel bisilmana hemiya yê baş bîtin û sedeqe digel xelkekî biketin, digel mirovê xwe yê baş bîtin û mihtacê wan ew qetînîtin. Yan jî ev kesê he evê di vî mujteme'ê he de, Ev kesê he yê feqîr e vêt yê efîf bîtin, yê paqij bîtin. Ebeden bo heramî neçîtin gel hindê ku yê mihtac e jî. Destê xwe û dilê xwe bo heramî nebetin gel hindê ku yê mihtac e, xudan eyal e, xudan pêtivî ye, gel hindê jî xwe paqij radigirîtin ji heramiya û xwe zelîl naketin bo kesekî. Eva sîfetê wan kesa bûn Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem behs kirin ku ev kesê te dê çine beheşta Rebbil Alemînî.